Belê anhakê em li dibistanekê ne, dibistana bi navê Aram Dîkran. Koçberên Hesekê li vê dibistanê bi cî bûne. Em binerin bê rewşa wan çawa ye. Em dixwazin tu karibî ji me re biştexilî bê rewşa te çawa ye, we çi zehmetî dî, te we çi li Hesekê dî, hûn çawa koçberî bajarê Amûdê bûn? Ev pênc sal DAIŞ hicûmê ehlê Hesekê dike û hicûmê ehlê Sûrî dike. Zarok giş dehiyê dirin, zilam, xort, ev kurmancê me giş şehîd dikevin, xwîna wan bi erdê dirije û ana ye hevalê min ê YPK û ê YPJ û Asayîş giş dîfaa miletê me dike. Dibê heta nuqta xwîn di laşê me de hebe, em ê dîfaa erdê xwe bikin û em ji erdê xwe dernakevin, ê me em derketin ji bo xatirê çavê zarokê xwe ku tiştek bi wan neyê. Û ez silava xwe û bi hemî ev hevalê me êk hatine vê de em silava ji serok re dişîn Mesûd Berzanî û em spasiya wî dikin ji nahiya ge alî me kirî ji alî sîlah ji alî xirada û em dixwazin hîn jî de'm hebe gi dîfaa hebe ji bo ehlê Sûrî û em çete ji Hesekê derxin û ji Sûrî derxin û ev giriya a Tirkî a ku DAIŞ tê dikevêyê em dixwazin wê rêya hanê bigirin û ez rîsaleta xwe jî ji dewletê din dişînim ku destê xwe têxin destê hev û ehlê misaeda ehlê Sûrî bikin û spas ji wan re. Belê. Anha kê li vê derê jî ne koçberê Hesekê tenê ne lê ev ev xanima han jî Ku ji ji Kobanê koçberî Hesekê bû û ji Hesekê jî anhakê koçberî bajarê Amûdê bûye. Em binerin rewşa wê bê çawa ye, çawa koçber bûne, çi zehmetî wan jî dîtiye. Wala em em jî koçber ê Kobanî ne. Ewel jî zehmetî me dî û em ji Kobanî hatin em çûn erdê Tirkiyê. Me qebûl nekir em li erdê Tirkiyê bimînin. Me got em ê vegerin welatê xwe çêtir e. Ez hatim cem mala bavê xwe. Wala gelekî musaeda me kirin heval û çîk û talî jî li Hesekê jî DAIŞ yanî li Hesekê jî hatin hicûmê Hesekê hicûmê Hesekê kirin. Em ji Hesekê jî em dîsa koçber in hatin Amûdê û ev û me ji zera a Kobanî a vê talî em şermezar dikin û hikûmeta Tirkiyê û destê wan ji tê de gerekî hedekî Ji bo vê hikûmetê deynin û daîmen di erdê Tirkiyê li çilo êrîşî Kobanî û êrîşî vî miletî dikin û giş ev sivîl giş dihaya dirin. Belê. Ez dixwazim bipirsim ti peywendiyê we bi aliyê Kobanê re hene hûn zanin bê çi çêdibe li wê derê, mirovê te li wê derê hene û ji we re nabêjin bê çi li wê derê heye hûn hûn van tişta pê dihisin? Wala tê mij li wê dekê asayîşê erê mervê me li wê dekê hene û gelek jî lay apê zilamê min ew jî di do şehîd ketin wê dekê û înşallah wê wê DAIŞ derxin û em xwîna şehîdan înşallah li erdê namînin. Belê înşallah. Û serkeftin bijî. Spas. Ta anhakê me dî bê çawa me şopan ji we re ji bajarê Amûdê anhakê dîsakê min wek min got em li dibistanekê ne bi dibistana bi navê Aram Dîkran ji bajarê Amûdê.